Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ixwetî exewatî mustemîî ve muşahidî Radyo Orkiş, xwe û birayê hêja û delal, guhdar û temaşevanê Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, silav û rêz. Di dawiya rojiyê de em dibêjin ji heçî çi kesê li misilman li cîhanê tevî heyî, bi taybet li Sûrî û li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê em dibêjin cejna we pîroz be. Kullu amin ve entum bi xeyr. Leqed umirtum bi siyamin nehari fesumtum ve umirtum bi qiyamil leyli fequmtum fequmu ila rabbikum feqbidu cewaizekum. Pêxember aleyhîsselatu weselam ev roja hanê roja cejnê ki navê kirî yewmul caize. Çi karê ku mirov dike di dibistanê de be, li çi karî be, dema ku gê xwendina xwe bi serî dike û gê bi ser ketibe, wek mizgînîkê didênê, wekî xelatekê didênê pêşwaziya wî dikin. Ev mafî wî ye, qedr û qîmetî wî ye. Fe ew kesê ke misilman û vê meha hanê ku gê di cîhadê de bû, di cîhada nefsa xwe dikir yanî cîhada heta helal helal dûrî wê diket ji ber ku gê Xwedê Teala emrî wî kiribû Kutibe aleykumus siyam ku lebbeyke we se'deyk ku ya Rebbî em ê rojî bigirin. Ev kesê ku qasî ku gê westiya, ku gê teebî rehet bû, dawiya wî ya divê caîzake be. Û caîza herî mezin ew e ku Xwedê Teala gunehê wî, gunehê mirov tevî efû bike. Di roja cejnê de melaîket dadikevin û li serê kolana bela dibin û ban dikin, Ey gelê misilman, ey gelê bawermend, ey gelê ku we bi a Xwedê Teala kir. Ew gelê, ew kesê gogê mirovê ku Xwedê ji wan re got rojî bigirin, rojî girt. Kesê ji wan got rabin mêja şevê terawîha bikin, rabin sihorê û rabûn. Hûn teebîn. Îro ro Xwedê Teala wê caîzakê xelatekê bide we. Xwedê Teala dibêje vegerin malê xwe fe innî qed xefertu lekum. Min hûn ez û gunehê we dibihirîm û cê we bihişta rengîn e. Teb'an ev cejn ji wan kesê gogê westiyayê, ji wan kesê bi a Xwedê kirî. Ema ew kesên gogê bi eşkere û qayîş kişandin bi Xwedê re, qayîş kişand bi dora xwe re û rêz ji miletê xwe re negirtin, ew kesana ew wê bêpar bimînin. Em pir bi hêvî bûn. Me dua dikir û em ê dua bikin, Ey Xudan tê wan efû bike. Tê wan islah bike, tê wan rast bike. Kikaribin piştî rojiyê, ev rojî li wan çû xêrek mezin, El-mehrûmu men hurime xeyre hâze şehr, bi dû rojê de li xwe vegerin û qeza bikin. Bi dû wê de şeşek tên, sitte min şewwal, men same Ramadan we etba'ehu sitten min şewwal fekeennema same dehre kulleh. Kesê gogê sîh rojî rojî bigire, 29 jî bidhesib sîh, tlêtîn fî eşra, sîh di deha de 300, sitte min şewwal, şeş di deha de ewî 60, 360 ev jimara rojê salê ne. Cejn gumana me Îmam Elî gotiye, Kullu yewmin la a'sî fîhi Llahe fehuwe îd. Çi roja gogê ez bêemriya Xwedê Teala nekim ew ew cejn e, ew eyd e, ew xelat e, ew kêfxweşî ye ji me re. Tînî bîra me re Cejn. Gogê mirov cejnê çêdike, ne cejn me re çêdike. Mirov teebî, rojî girt, şev rabû, Quran xwend, destê xwe dirêj kir bi qenciyê ji miletê xwe re, ji xizana re. Îro ro wî ev cejn çêkiriye. Bi cîhada xwe giya jora jor û roja eydê dema ku gê serkeftin çêdibe di misilmantiyê de dibêje Allahu Ekber. Roja cejnê em ban dikin Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber welillahil hemd, Allahu Ekber kebîra welhemdulillahî kesîra we subhanallahî welhemdulillahî bukreten we esîla. Di vê roja pîroz de me re kêfxweşiyê têxe, şahiyê têxe hundirê mala xwe, cîranê xwe, bi taybet mervê xwe, xweh û birayê xwe, apê xwe, xalê xwe, mervê xwe tevî Siletil Erham rojek şahiyê û em bi hêvî ne welatê me jî aram be, welatê me jî azad be, Xwedê Teala dilovaniya xwe li şehîda bike, kesê birîndar wan derman bike û dê û bavkê wan ê şuhedaa û malbata wan Xwedê Teala gunehê wan dibibhure, Xwedê Teala bi dilovaniya xwe bi ser wan de bibarîne û rojê wan tevî bike şahî înşaEllahu Teala û em bi hêvî ne kesê sitemkar, kesê ku gefa li me dixwe, Kesê nahêle gog welatê me bi aramî be û kesê me rûnê, em bi hêvî ne Xwedê Teala wî wîran bike, Xwedê Teala wî bi binxe û çi kesê penaber heye li Serê Kaniyê, li Efrînê, li Girê Spî, li Şamê, li Helebê, li çi welateyî Xwedê Teala wan vegerîn cihê wan, li ser erda wan û di malê wan de û Xwedê Teala ev kesê ku xistin ketine malê wan û erda wan, Xwedê Teala wan jê derxe û vê cejna han agahîk bigê wan, xelatek bigê wan, xelata mezin ku vegerin cihê xwe û em dua dikin, lava dikin, ya ey Xudan tê wan vegerîne û tê herêma me, xweseriya me, şuhedayê me, şervanê di me, keç û xortê me tê wan parêzîne ji sitemkara û em ji wer dibêjin cejna we pîroz be û kullu amîn we entum bixeyr.